کاک ڕێبەر پیرۆزە وەرگرتنی خەڵاتەکەت لە ئیتفا و لە ئایندەدا لە شوێنەکانی دیکەش. من زۆر نووسینم خوێندەوە لەسەر فیلمەکەت، زۆرتریان باسی پڵنگەکە دەکەن، panther، کە کردوتە سیمبۆل لە فیلمەکەتدا. لەوێ دەڵێی، لە شوێنەکانی دیکە بۆ خەڵک باس دەکەی، دەڵێی کەسێکە ناوی سدیقە، دەڕوا 25 ساڵە لە دوای پڵنگێک دەگەڕێ، دەیەوێت پڵنگەکە بدۆزێتەوە، چونکە پێی وایە ئەگەر پڵنگەکەی دۆزیەوە کوردستان ئامنە، ئاسایشی تێدا بەرقرار دەبێت. بۆچی پڵنگت هەڵبژاردەوە؟ من جوان لەوە تێنەگەیشتم چۆن بە پڵنگێک کوردستان ئاسایش تێدا بەرقرار دەبێت؟ بەێ محمد صدق بارزانی 25 ساڵە لە پڵنگ دیگەرت کوردستانێ، یعنی هەدەفی یە سەرەکە پڵنگە. بەس تانشتێ پڵنگ ئەبژم هرچە و گورە و پاسکیڤیە و هەر حیوانێک لە کوردستانی دەردکەوت ئەوەیە database لێ چێت کرد، کوم دکت، کتابێکی چێت کرد، لە ئینوەرستا کل ئینوەرستا بەلاو دەکرد. بەس هەدەفی یەکەمین پڵنگە. پشتی من ئەف گولێ بیم، یعنی بۆ من سەمبولێکی گەلێکی جانە. بوچێ کوردستان نە وڵاتێکی سەربەخۆیە، یعنی شنۆت و دوو حتانەوەکەمە ئەوتۆنۆمی هەیە، بەس هێژاژی وڵاتی دوورڕەخێ مە ئەم بێژن هەر کوردستانێ بۆمبەباران دەکەن. و محمد صدق ژی دەبێژێت هەکەر پڵنگ مەدیت لە کوردستانێ ژیان بکەت، ئەو چیایەتمەنە دێبن international، ینی پارکەکە international ی دێ ئەمن بێت. هەگەر بی international park، هەر بۆمبەبارانکردنەوە کوردستانێ دێ دەنگ بێت. ئەو جی تشتێکی ینی کو ئەم پچەکی ئەم کورد ژیانێ دە پچەکی ئەم خەمگین بینە، ما چ بێژنێ هێڤیە خوش ئەنسانی international نافنەتەوی پچەکی قوت کردە. ئەم چتکن ئەم بەرێ خواردن حیوانی هێدی. مثلا بێژن vê ساڵە تاویە کوردا کوردستانی ژی و li Rojava jî pêşberê dehşê şerekî gelekî mezin kirin. یعنی هەر دوو ئالا ژی تقریبا 20,000 ئەنسان شەهید کردن. بەس ترومی چی کرد؟ جێشێ خۆش ڕۆژاوا دەرخستن، حکومەتە ترکا کەت ڕۆژاوای کوردستانê، سەرێکانیە و عەفرین بندەست kirin. معنا vê çiye؟ yani heger ev tişte çêd bid were serê Kurdistanê jî. Heger پڵنگ hebit, heger welatê me em bêjin ser avayekî international î werê parastin, حکومەتە ترکا، حکومەتە ئیرانê nekarê تەدەخولê Kurdistanê بکەن. مەسەلەی سدیق کە لە دوای پڵنگ دەگەڕێ ڕاستیەوە نییە، fiction نییە؟ دروست دروست نەکرا. بەلگە فیلم. بەڵێ. چۆن سدیقت دۆزیەوە؟ چیرۆکی دۆزینەوەی سدیق چۆن بوو؟ یعنی صدق 2013 من ناس کرد. یه من فیلم من ئەشنیش فیلم ئاکادمی ئامستردام خلاص ببین و فیلم من یه خلاص بینا یونیورسیتی li beşdarê festîvalê navnetewî yê Duhokê bî û di filmê me de sehnek heye li ser kewî. Wek tu zanî em Kurd heş kewî dikin. Rast. Çîroka me û çîroka kewî bi hev ve girêdayî. Yani meselekî metaforî ye û Mehmed Sidq jî hiş şurişteyî diket, hiş heywanî diket, hiş ew jî bûye avayî hat festîvalê diviya filmê me bibînê. Wî digot ez biçim filmekî li ser surişte bibînim. Bes çîrokek dî bî. Rast. Piştî filmî me hevdura ça vexwar, qehwe vexwar û min berê xwe dayê, min goyê xwe dayê ev insane jî yanî çîrokekî gelekî balkêş heye. Bele. û piştî me xatirê xwe şevdû xwest. Yani ez bi barim piştî salekî jî her çîrokê wî serê min de hat, paş de hat. Her paş de hat. Yani ev jî sinyalek bî bû min. Çi ye ev insane bû çi her neqil tê ji bîra min. Ez çûm mêvaniya wî, min berê xwe de çîroka ji min re gotî, yani piçekî kêm jî gotiye. Û hinga ez ketim nav jiyanê, jiyanekî gelekî berfire û karê dikê karekî gelekî pîroz e. û min 2017 biryar da min got ev çîroke dive em bêjin yani. Û bilxa jî insanekî wekî wî yani civaka me em çi fêr bîne, em her şerî fêr bîne. Em her biçîkatî tu bî heft salî tifing dikeve destê te teq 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 tu çar tifingê biteqînî. Gelek keyfa min tê ku şexsiyetê wekî te hene, şexsiyetê wekî Mehmed Sidiqî hene, şexsiyetê wekî Hana Rêza hene, ew jî keçeke li filmî de xelkê me Silêmanî ye. Yanî şexsiyetên dî jî hene bi qelemê, kamîreyê, bi dengî karê xwe dikin. Ev jî yanî karekî pîroz e hêdî. Rast. Civaka me divê em ji merhelekî derbas bibin hêdî. Ez hêvîdar im însanê wekî te, wekî min, wekî Mehmet Sidiq bikarin vê merhelê piçekî dî zûtir bikin. Roj baş Kobanî û bi xêr hatin bernamaya Roj baş Kobanî bi we re ye Dilovan Gîgo. Piçûka min. Ev çîrok ya bajarê min e, ya bajarê Kobanî ye. Radyo Kobanê dirust kird, dokumenterî bû. Bele û dengîdaneweyekî zorî jî hebû. Ewî her li îtfa pişandire. لە ستایلێکی شێوە خەبەرییەوە لە ڕادیۆ کۆبانێەوە هاتی سەر باسکردنی ناتور، باسکردنی تەبیعەت. ئەوە بۆچی؟ پرسیارێکی گەلک جێ خۆ دە یانی رادیو کوبانی زروفەکی وسا چێبی زروبەکی مەجبوری زروری بی یانی 2014 دەحش سەر شنگالێ دە گرت سیلەحی شنگالێ دزین حکومەتی عێراقێ هاتن سەر ڕۆژاڤای کوردستانێ دە گرتن کوبانی ji ber çi کوبانی kirin hedef em nizanin êmê jî 2013 üniversite em qedand Yanî 24 saet li ser kompîter bîm hema bî ez ne teqam. Min digot divê ez tiştekî bikim bi gelê xwe. Piştî dehşa û tehdayî ser Kurda kir, kamîrekî biçik ê min çûm yanî zororî bî min got illa ez filmekî çekim li ser vê tehdayê. Ew filme çêbî Radî Kobanî. Filmekî baş e, em pê serfiraz bîn, gelek festîvala derket û xelatê gelekî baş. Bes karê min bivê ez bikim ne ev e rastî. Yanî ji ber ku Sinet ne illa şer ve divê girêdayî bin. Û û ev çîroka hene çiyaya Silê Xwedê dayîn, çiyayê Mehmed Sidiqî, çiyayê Mamî lê hatîn şehîdkirin, yê talan bîn, gundê wî 16 cara hatiye teqandin û însanekî wekî Mehmed Sidiq hê jî kupalê xwe, hijêkiriya însanî dilê xwe de hêla. Ew li Barzan waniye? Barzan belê. Yanî însanekî dî em bêjin 16 cara gundê wî xira bibit. Mamî hat bin kuştin şehîd kirin. Malê we hat ban talan kirin. Çi dikit? Dê ew jî dest bavêje sîlehî dijminê xwe bikuj. Bes wê tiştê nakit. Hê jî dibêje hiş erebî dikim, hiş tirkî dikim, hiş farisî dikim. Û wekî dî jî yanî min diviya ez filmekî ser şuruştê Kurdistanê çekim, ser çiyayê Kurdistanê çekim. Çiyayê Kurdistanê yê her em axiftinek me yê Kurdî heye. Dostê Kurdan bes çiyayên Kurdan e. Çi carî pirsiyarê ji me nake tu ji ber çi hatî? Tu yê kengî herî? Ev pirsiyarê enî serê min de mabîn min diviya tiştekî bo va çiya çêkim. Û bapîrê min va çiya şehîd ketiye, malê me hatine talan kirin û xweşiya va çiya jî bidim xuya kirin. Ji ber ku 40 sala 50 sala em bêjin welatê Iraqê em jî beşeke wê derê ne. Hinga tu li Ewropa li dinyayê behsa Iraqê dikî şer. Rast. An Saddam an du zarîke Saddam di kurê wî an jî şer. Rast e. Yanî Kurd jî bi vî avayî tê naskirin. Kurd li ber xwe dide û şerî dike. Û wek hunermendekî min divê ez xweşiya Kurdistanê bidim xuyakirin. Û bi vê nevê yanî di vê çîrokê de jî ez didim xuyakirin çi nexweşî hatine serê me. Bes çîroka filmî hemî ne ew e. Xweşiya Kurdistanê ye jî û Newrozê me û ez ji te re bêjim seyranê me û hêviyê me çi ne. فیلمەکە چەند وەختی ویست چەند فەسڵی ویست با بڵێین تا تەواو بێت؟ وێنەگرتن مەبەست. وێنەگرتن ئەم چار ئەم پێنج جارە چوون هەر جارێکی ئەم تقریبا سێ هەفتیا ئانجی ده هەفتیان مان و ئەژ 2017 حتا نالێ کار دبم. دو ساڵ زیاتر. دو ساڵ زیاتر و 2019 هەیڤی مانگی 11 دەرکەتوە. ڕاستە کاک ڕێبەر باسی بلیتت کرد کوردی هۆڵەندا دەتوانن لە 25 سینەمای هۆڵەندا بڕۆن بلیت بکڕن سەیری فیلمەکە بکەن و نیە مادەم هۆڵەندی بلیت دەکڕن بڕۆنە کوردستان بەهۆی ئەو فیلمەوە ئەوان دەتوانن لێرە بیبینن لە سینەماکانی ئێرە بەڵام بۆ من کە لە ئەڵمانیا دەژیم چۆن ببینم ئەو فیلمە چۆن دەتوانم لە دیجیتاڵ لەسەر ئینتەرنێت وەک ئەمازۆن وەک iTunes شترە بێژم پیکڵ ئەوەیە یانی سەر ئینتەرنێتێ تووشی بکەویێ شەش هەفتە ئەورو تو ددی و عین شخصیت کوردستانی جی شنوێ تشتێ بکەن فیلمی بکڕن بەرێ خۆت دنێ یانی. بەڵێ پرۆژەیەکت هەیە دوایین پرسیارمە پرۆژەیەکت هەیە بۆ کۆبانێ ڕادیۆ کۆبانێت دروست کرد گوتمان دەنگی داوە بەڵام تۆ واز لە کۆبانێ نانی دەتەوێت شتێکی تازە بکەیت چیە شتەکە؟ داخوا پشتی فیلمێ مە رادیو کوبانی مە قەداند و لە دنیای بەلاڤی. Yanî li ser her medyayê kurdî jî me ev tiştek got. Li ser her rêya Rodav re jî me diyar da xuya kirin. Min diviya tiştekî bû Kobanê çekin ji ber ku Kobanê rastî jî sedê heştî hatibî xirakirin. Wekî nizanin jî serok jî Serok Mesûd Berzanî jî hingê diyar kir ku yanî her kurdekî divê arîkariya Kobanê bike Kobanê ji nî ava bike. Min jî tevkîrê xwe kir min got çi tiştekî herî baş em dikarin çi bikin wek însanekî derhuner, film çêker, sazker. Min jî biryar da em sînemayek li wê re çêkin. Sînemayek ev dera em lê me ji xwe re wek mînayekî çêkiriye ev dera. Eynî kopiyek ya vê em li Kobanê deynin kafeterya, ji te re bêjim sînema, tiyatr û akademiya filmî jî. Yani eynî em sînemayê êsta me lê. Belê belê û akademiya filmî jî. Ku her şexsiyetek em bêjin Kurdistanê ji rojhilat, ji rojava, ji kî derê bivê were vê derê ser filmî bixwîne û karê filmî jî fêr bibe çawa tê kirin. Û em niha me qevzê baş avêştine û hikûmeta Rojava li Kobanê erda me û em hêdî hêdî ava dikin. Gelek pere ji me kêm in. Em niha midexele dikin wan pera jî peyda bikin. Bes niyetê me ye navbeyna du sala de em wê sînemayê xilas bikin û em karin gelek duwê dê filma temaşe bikin. Zor spas birêz Rêber Doskî. Spasiyê te dikim gelek.